Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Musulmanê ezîz, xwişk û birayê ezîz, selama Rabbê alemê ezze ve celle li ser we gişk ya Rabbî înşellah. Resûlê Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ku ji rojiya Remezanê re sê çar pênc roj dimînin, sehabiyê xwe li mizgeftê kom dike, ji wan re dike xutbekê bixwînê ye. Vê xutbê Pêxember aleyhî selatu ve selam ji me re Selman Farisî rîwayet dike. Selman dibêje, Aleyhî selatu ve selam Pêxemberê me rabû mînberê, ji misilman re got ku meheke mezin li pêşiya me ye, em ketine bin siya wê mehê, navê wê mehê meha Remezanê ye. Remezan meheke bi qedr û qîmet e. Di mehê Remezanê de şevek heye, ew şevê di nava mehê Remezanê de ji hezar heyvî, ji hezar meheyî xêrtir e. Xêreke di Remezanê de were kirin, nafîleke di nava heyva Remezanê de were kirin bi ferzekê ye. Ferzeke di nava mehê Remezanê de were kirin bi heftê ferzî mehê di de godikê were kirin e. Yanî di nava mehê Remezanê de te nimêjeke nafîle kir, te rekatek nimêjê nafîle kir, di dervayî mehê rojiyê Remezanê de 11 heyv hene. Di nava va 11 heyva de tu rekatek nimiyê ferz dikî, ew na rekatek nafîleyî di meha Remezanê de hatî kirin, li hember ferzeke di mehê di de hatiye kirine. Ferzeke di mehê Remezanê de were kirin, li miqabilî heftê ferzê di mehê di de hatî kirine. Xêr û bereketê Remezanê wanî ye, eleyhî selatû we selam dibêjê, Remezan heyva sebrê ye, Remezan heyva feqîra ye, Remezan heyva xêrê û heyva bereketê ye. Dibêjê eleyhî selatû we selam, Umreke di mehê Remezanê de were kirin bi hecek e. Xêreke di mehê Remezanê de were kirin bi heftê xêrî ye. Eleyhî selatû we selam pêxemberê me berdewam dike. Dibêje ku kî di nava heyvê Remezanê de misilmanekî bi roji fitar kirin bide. Fitarê yanî xarinê fitarê îkrame misilmanekî bi roji kêse. Ku wî misilmanî roji girtî ku çiqasa xêr qazemîş kiriye se, Ji xêrê wî kêm nawê li defterê xwedî sivrê jî tê yazikirin. Gon ser sivrê xwe 20 însana bidine xwarin, xwarinê îkrame 20 însana kin di fitarekê de rojiya Remezanê de, gowa 20 însanana ji girtinê rojiyê çiqasa xêr qazemîş kiriye se, ji xêrê wan tiştek kêm nawê li defterê we jî tê yazikirin. Sehabî hinek dibêjin ku ya Resûlê Xweda lê ku malê mirovî tiştek tune bêse, tiştek tune bêse em û aîleyê xwe bixwin se em dikê çawa bikine ji vê xêrê em dikê mehrûm bimînine ya Resûlallah. Pêxember aleyhî selam dibêje ku tasek av, tasek şîr û xurmeke tenê jî bes e. Ku we tasek av, tasek şîr ya jî libek xurme weda misilmanekî bi roji, Ku wî ji rojê xwe çiqasa xêr qazemîş kiriye se ji xêrî wî tiştek kêm nawê li defterê we jî tê yazikirin. Remezan heyva xêrê ye, heyva bereketê ye, heyveke mezin e. Rojkê sehabiyek di herbê de diwê şehîd, salek ser re derbas diwê, sehabiyekî din jî di nav ciyê xwe de wefat dike. Sehabiyekî din her du sehabiya, her du hevalê xwe di xewnê xwe de dibîne. Hevalê xwe di herbê de bûyî şehîd û hevalê xwe piştê meha rojiya Remezanê di nav ciya de wefat kirî di xewnê de dibînê. Çawa dibînê? Her du jî li cennetê ne ama ew zelamê di nava ciyê xwe de wefat kirî meqamê wî bi hostekê ji meqamê wî şehîdî bilindtir e. Bi vê xewnê ecêb dimînê piştê merteba pêxemberlixiyê, merteba tewre mezin, merteba şehîda ye. Wî sehabî ew xewna dî bi xewnê emel nayê kirin, ama xewnê xwe xewneke ecêb bû, hate ba Nebiyê Muhterem eleyhî selatu weselam, Ya Resûlê Xweda, şêva dî, min xewneke wisa dî, tu çi dibêjî ji xewnê min re? Nebiyê Muhterem dibêjê ku, Ew zelamê, ew canmêrê ku di nav nivînê xwe de, Di navê ciyê xwe de wefat kirî, emrê Xwedê kirî, wekî di heyata xwe de salek roji ji ewê bûyî şehîd zêdetir girtibû. Roji meqamê me ra bilind dike li erdê cennetê. Roji, roji, wellehî roji deriyê cennetê li me ra vekirin dide. Wellehî ew bînê ji devê ew kesê ku roji girtî, ew bînê ku ji devê wî tê li ba dilê Rebbê Alemî Ezze we Celle, Ji bînê mîsk û emberê xweştir e, ji bînê mîsk û emberê hîn qîmetlitir e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibêje ku di nava rojiya Remezanê de ew kesê di bin destê we de dişixulînî ku win îşweren in, win patron in, win xoce ne, melle ne, telebê we hene, win bav in, ewladê we hene. Ku di bin destê we de kî heyse ku di rojiyê Remezanê de win îşê wan qolayî bikin, win barî wan sivik bikin se, Xuda Ezze ve Celle gunê gunê we af û mexfîret dike û Rebbê Alemê Ezze ve Celle we ji cehennemê azad dike. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hedîseke di de dibêje, Selman-i Farisî ji me re neqil dike wê xutba pêxemberê me. Dibêje ku di rojiya Remezanê de Xweda Ezze ve Celle du tişta pir zêde hez dike. Ew her du tiştana vana ne, La îlahe îllallah Muhammedur Resulullah û ji Rebbê Alemê Ezze ve Celle afkirinê bixwazin, Estağfirullah. La îlahe îllallah Estağfirullah. Vana ev radê rojiya Remezanê ne. Ez karê miha rojiya Remezanê ne. Di nava heyva Remezanê de Va ev radana em pir bînine ser zimanê xwe, La îlahe îllallah, estağfirullah ezîm we etûbû îley, bira ji zimanê me nekevê, her daîm bira li ser zimanê me bê înşellah. Meha Remezanê meheke pîroz e, meheke qedirgiran e, hêdî hêdî nêzîke me hat, pekî em ji vê heyvê re hazirlixiyê dikine, heyecan ji bona vê heyvê ketiye dilê me An neketiye dilê me. Ku heyecan neketiye dilê me se, demek kî di îmanê dilê me de kêmayiyeke mezin, qusureke mezin heye. Remezan heyva firsatê ye. Di Remezanê de Xweda Ezze ve Celle însana af û mexfîret dikiye. Di hedîseke di de Resûlê Ekrem diwêje, Heyvê Remezanê pêşiya xwe rehmet e, nava xwe mexfîret e. Dawiya xwe ji cehennemê azad bûne. Rebbê Alemî Ezze ve Celle di Remezanê de dikê rehmê bikê, mexfîretê bikê, bixafirînê gunehê me û Rebbê Alemî Ezze ve Celle gunehkara dikê ji agirê cehennemê azad bikê. Heyva xêrê, heyva bereketê. Remezan e, Remezan e, xêreke bi Remezanê de werê kirin bi hezaran e. Ya Rabbî me ji xêr û bereketa vê Remezanê mehrûm nehêle. Misilmanê ezîz, bira heyecanê Remezanê di nava dilê me de hebê. Bira a niha de, ev roke roja sêşembê ye, roja sebtê Remezan e. Li vê derê pênc rojê me, çar rojê me ji heyva Remezanê re man. Em niha de haziriya xwe ji bona heyva Remezanê bikin. Pekî em dikê çi haziriyê bikin? Em her ne ba toptanciyekî xidayê bînin, yaxê bînin, şêkir bînin, arvên bînin. Em Erzêq bînin, tiştê xwarinê bînin, ma evey hazirlix ji bona Remezanê? Na wellehî ne evey. Niha de avê gavê de em xwe ji Remezanê re hazir bikin, heyva Remezanê tê, niha de em bedenê xwe bielimîne rojiyê, înşellah niha de em zikirê xwe zêde bikin, em em niha de hem rojiyê bîrin, hem nimêja xwe zêde bikin. Vê jî baş bizanin Remezan bê nimêjê çê nabê. Roji bê nimêjê çê nabê. Ku di heyatê we de roji hebê û li hember wê rojiya Remezanê ku di heyatê we de nimêj jî tune bê se, wellehî ti fayda wê rojiyê namînê. Em nabêjin roji çê nabê, şertê rojiye cuda ne, ama vê baş bizanin berê nimêj paşê roji, berê nimêj paşê roji. Ewil wine nimêja xwe bikin, paşê wine rojiya xwe eda bikine. An niha de bira em hazirlixa xwe bikin, niha de hêdî hêdî piç piç em Qur'ana Kerîm vekin, li pêş Qur'anê rûnin, Qur'ana xwe bixwînin. Înşellah di heyva Remezanê de em teve muqabela biwin, em înşellah di heyva Remezanê de ji sêre heya bini Qur'ana Kerîm xitim bikin, Qur'ana Kerîm em bixwînin. Ku em nikanin tevi xitim bikin, rojê pelgeke Qur'anê em bixwînin, paşê li ser wê pelgê Qur'anê em bifikirin. Înşellah ji bona ku em wê pelgê fehm bikin, em xeyret bikin. Bira di rojiyê de cehdê me zêde biwê. Cehd xeyret e, xeyret. Di riyê Xwedê de bira xeyretê me zêde biwê. Li hember nimêjê, li hember rojiyê, li hember xwendinê Qur'anê bira xeyretê me zêde biwê. Di rojiyê de bira cîhadê me jî zêde biwê. Em cîhadê bikin, elhamdulillah me roji girt, nîmetekî mezin e, ama li ser rûyê dinyê însanê ji îmanê mehrûm manî hene. Ji bona ku em Toximê. Îmanê karibin pêxine nava dilê wan, em bişixulin, cîhadê bikin, ew engelê di navbera însana û di navbera Xwedê de rakin, engelê di nava me û di nava Xwedê de heye tewre mezin, engelê nefsê ye. Ji bona ku em vê nefsê kanibin zeîf bikin, bi rojî em vê nefsê terbiye bikin înşellah. Ya Rabbî tu rojiyê me teva qebûl bikî. Ya Rabbî tu rehmekê li serê dilê me misilmana de bibarînî. Ya Rabbî li erdê misilmana Hezretî Adem aleyhî selam û vir de tim xûn tê rijandine. Vê xûnê di nava misilmana de tê rijandin. Tu sekinandin bidî boyî xatirê heyva Remezanê înşellah. Wa axiru de'wana enil hemdu lillahi rabbil alemîn.